Doh mêvanekî me behsa wê yekê kir ku hêdî hêdî wê dem Partî postên hikûmî jî wergire. Çi çêdibe di vê pêvajoyê de ez ê niha ji birêz Vahdettîn Înce bipirsim bi xwe hem nivîskar e hem jî siyasetmedar e temamê vê pêvajoyê jî ji nêzîk ve dişopîne niha ji bajarê Stenbolê mêvanê me ye. Dem baş birêz Înce. Dem baş, gelek spas dikim. Pêvajoya ku Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî pêşengiya wê dike, wê vê carê wê bigihîje armanca xwe bi dîtina we? Ez di serî de Cejna Remezanê li hemû xebatkarên Rûdawê û gelê Kurdistanê û misilmanê cîhanê pîroz dikim. Daxwaza me ew e ku ew cejna bibe wesîleya edaletê, wekheviyê, aştiyê, aramiyê. Bi rastî ev çawa ku cenaba te kerem kir, ev pêvajoya ku pêşengiya wî birêz Dewlet Bahçelî dike, yanî hêviyeke xurt di nava me de, di nava gel de, hema hema bêje hemû Tirkiyeyê de şiyar kir. Em temennî dikin, dixwazin, hîvîdar in ku ev bigihîje armanca xwe. Armanceke ku li her kesî were, ne ku bi daxwaza dilê hineka tenê bigihîje wê encamê. Eva tabî pêvajoyeke xwezayî ye jî. Yanî hinek pirsgirêk hene, hinek muşkîle hene di nava civaka de. Gava ku wextê çareseriya wê hat bi awayekî xwezayî, Lazim e ku siyasetmedar helwestekî bigirin derheq wê pirsgirêkê, yanî hewlan bidin da ku çareser bikin. Îro em dibînin ku miletê Kurd mîna 100 sal berê nîne. Wî çaxî wexta ku dewleta Osmaniya hilweşiya ku cîhaneke nû hate avakirin, wî çaxî belê navek hebû bi navê Kurdî, miletek hebû bi miletê Kurd, ziman hebû, ax hebû, her tişt hebû ema miletekê rêk û pêk nebû. Wî çaxî helwesteke wisa tekûz daneyîn ortê de û çareseriyek çê nebû. Dewletê jî wî çaxî ev xwe re wek firsend dît da ku Kurda belkî asîmîle bike, belkî tune bike. Li ser wê siyasetek meşand. Ev siyaseta nêzîkî 100 sal e dimeşe û her kesî dizane ku bû sebebê serêşiya her kesî. Serê me hemû pêşiya. Kesî huzûr nedît, kesî aramî nedît, ê kuştin heye, hiştin heye, sirgûn heye, qetlîam heye. Îro roja van yekan ne hema îro Kurd mîna 100 sal berî nînin. Ji berê rêk û pêktir in, ji berê salemtir in, nûnertiyê wan çêbûne, nûnertiyê xwezayî derketine holê. Li dervayê Tirkiyeyê de, li Kurdistana Iraqê, li Sûriyeyê êdî statuyên siyasî hene, hinek bi navkirî ne mîna Iraqê, lê mîna Sûriyeyê jî hinek jî bê navkirî ne, ma dîsa jî de facto statu hildane. Di van şert û mercan de li Tirkiyeyê şansekî wisa nîne ku ser guhê xwe razên, bavêjine pişt guhê xwe de siyasetmedar. Nexêr, yanî eva tiştekî xwezayî hatiye pêşiya me de, lazim e ku çareseriyek jê re bê dîtin. Birêz Bahçelî wek mirovê dewletê, wek dewlet yanî difikire, vana bêguman dibîne û dixwaze çareseriyekî jî bike. Temenniya min, daxwaza min, hêviya min ew e ku dewlet mînanî şert û mercên şerê cîhanî yekemî nefikire. Yanî bi terefekî ku zayîf be, lawaz be, heq û mafî wî ye resen, xwezayî, tebîî, xwedayî înkar neke. Lewra eva nayê çareserkirin de 100 sal e em hemî divê pirsgirêkê radibin rûdinîn. Derdê me, kula me hemî ev e. Ev jî enerjiya me cîkî boş û bela berhewa dike. Pere diçe, can diçe, mal diçe, milk diçe. Yanî qenebe awakî aqilmendane bifikirin da ji vê rabûnê, ji vê berpabûnê çi bersivek pêwist e ser wê bifikirin. Ez wisa texmîn dikim ku dewlet îro ji van bûyeran hemî tecrübe wergirtiye yê bi awakî aqilmendane hereket bike. Belê birêz doh nivîseke Dewlet Bahçelî belav bû, gotarek bû. Tê de behsa guhertina destûrî jî dike. Eger hat û destûra Komara Tirkiyê hate guhertin, ji nû ve hate nivîsandin. Divê Kurd daxwaza çi bikin, bi çi rengî di wê destûrê de cî bigirin? Bi rastî ji xwe evane hemî yê werin li destûrê asê bin. Yanî daxwaza dewletê jî, daxwaza Kurda jî, daxwaza aliyên siyasî jî, daxwaza partiyan jî yê di dawiyê de were li ser vê destûra nû asê be yê li hev biqelibin. Vê derê de çi encamê derkeve ew ê em jî girîngiyê ez jî gelekî dime vê yekê de Kurd gereke Ji wî sedsalê borî ku gelek serê me êşandî ders hildabin. Navê xwe, çanda xwe, kultura xwe bi awakî di vê destûrê de bidine tespîtkirin, bidine nivîsandin, bidine gotin bi her kesî, bidine qebûlkirin de. Eva tiştekî ew ke. Lê ne lazim e ku mêriv ji ji hêza xwe zêdetir yan jî ji şert û mercê cîhanê, şert û mercê dewletê, şert û mercê milet wêdatir daxwaza bike, ew jî dibe sebebê ew daxwazên din heye maqûl ku ji holê rabin, ew jî dibe sebebê wê yekê. Ber vê yekê ez dixwazim yanî hemû alî bi awakî aramî, bi awakî zanîstî, bi awakî sosyolojîk bifikirin ka yanî miletekî li vî welatî Kêmî wî 25 30 mîlyon milet heye li Tirkiyeyê Kurd hene. Ev mileta bê statû, bê qebûlkirin, bêyî ku bersiva xwe li destûra bingehî de nebîne, bê ku neyê tetmînkirin yanî ku li dilê wan rûnenê dîsa em ê bêjin 100 salê me yê tinê jî bi awakî xirabtir yê bimeşe. Îja bersiva bersiv nedayîna daxwazên Kurdan e 100 sal ewiltir di piştî şerê cîhanê yekemîn bû sebebê çi? Evan hemû li pêş çavê me ne, em hemû dizanin, em hemû li kalê dizvirin walî êşekî, azarekî, derdekî, mirinekî dibînin. Îja em êdî naxwazin evana hemî em careke din bimînin. Lê tiştekî din jî heye yanî Kurd wisa miletekî wisa nîne ku tu nebînî yanî çavê xwe bigirî bêjî Kurd tune ne. Ew adî çû yanî eva mumkun nîne. Ji xwe berê jî mumkun nebû niha jî mumkun nîne. Çareseriyeke însanî, çareseriyeke van rojên mubarek de jî bêjim çareseriyeke îslamî, çareseriyeke zanîstî û bi tecrübe lazim e ku bê dîtin di destûrê de were navkirin, were tespîtkirin. Eger nebe Xwedê neke dîsa em ê bêjin ew 100 salê me jî çû cîkî tu tune. Belê birêz Înce behsa wê yekê jî van rojan heye dibêjin hêdî hêdî dem partî wê êdî hinek postên hikûmî wergire. Wê hêdî hêdî bibe beşek ji hevpeymaniya cumhur. Hûn vê yekê çawa dibînin gelo eger dem partî hinek postên hikûmî wergire wê hinek gav asantir bibin di mesela çareseriyê de? Bêguman, bêguman yanî bi rastî ku gaveke wiha bê avîtin li Tirkiyeyê de miletê gelek rehet be. Yani mesela wata ku birêz Mezlûm Ebdî û Serokê Sûriya nû Ehmed Şera li ser masekî rûniştin îmza avîtin jî li vê derê li Tirkiyeyê gelek rehetî çêbû, gelek însan pê memnûn bûn, dilê wan geş bû. Lê ku Tirkiyeyê de jî tiştekî wiha bibe aliyekî mînanî dem Partiyê û di hikûmetê de cî bigire, postekî dunya tiştekî sembolîk be jî yanî bigire ew ê bibe sebebê geşbûna hemî niyetan, hemû tiştan. Gelek tabî wek Tirkiya ku em dibînin ku me dizanibû ev 10 sal û 15 salê dawiyê de ku çi derbas bû piştî wî ku ev yeka bibe bi rastî jî yanî mîna xewnekî yanî mîna xewnekî ye. Em dixwazin ku ew xewna bi rastî were tarîfkirin, were dîtin. Ne tenê yanî dem Partî di hikûmetê de post bigire. Wek millet, wek netewe lazim e Kurd yanî cihê xwe bibînin her dem. Yani berê berê jî bi rastî Kurd hebûn di hikûmeta de, hemû hikûmeta de. Yani heta İsmet Paşa bigire hetanî gelek ewka da Kurd hebûn lê wek Kurd tune nebûn. Yani tenê ji hev radigotin filan kes Kurd e. Eva nabe. Gereke bi awayê tiştekî rasteqînî Kurd ciyê xwe bibînin ev xûna jî bisekine. Careke dinê firsendê em nedine tevlihevbûneke wî cureyî ku li wî welatî 40 sale 50 sale dimeşe. Dibe ku hinek alî di nava dewletê de bixwazin vê pêvajoyê têk bidin gelo? Ew ew îhtîmal heye? Bêguman yani muheqeq heye. Lewra em dewletê nas dikin. Me 100 sale me tecrübe kiriye. Wexta ku Turgut Özal xwest agirbestê îlan bike, di nava PKK'ê de aliyek derket lê de 33 leşker li Bîngolê kuştin. Ev pêvajoya qut bû, careke çû. Paşê dîsa Birêz Erdogan ev çareseriya pêvajoya çareseriyê da destpêkirin, ew jî bi awakî ji holê rabû. Bêguman mutlaqa xêrnexwaz hene ku ji pevçûna Kurdan û Tirkan ji xwe re îktidar werdigirin. Gelek alî wisa hene. Yanî heta niha berê alî hebûn, çete hebûn, cunta hebûn ku ev şera heta ku li berpa bûya ew jî mînanê ku qirala, mînanê axaya li ser gel otorîteya xwe didane ferzkirin da. Îro evane hemû yê bêhêvî bimînin. Îja rêyeke rast e, rast e jî ku tu dimeşî dîsa wira de mutlaqa ziq çêdibin, kortik çêdibin, nizam çi çêdibin. Lê ajotvanê hêja, ajotvanê çalak, ajotvanê pispor ji kortekî dudya gerek ku sil nebe bi rêya xwe bimeşîne. Ev çarek nîne yanî yan çareserî yan çareserî. Gelekî spas birêz Vahdettîn Înce, nivîskar û siyasetmedar tu ji bajarê Stenbolê mêvanê me bû. Zor spas. Spas.